31 Mart. Li Türkiye evesiyeke adareda hilbijartinin heremi pekverin. Her diçe rojeva siyaseti Türkiye be ve mijare germ debe. Ev hilbijartina jiber gelek sedemin cuda bo partiyen siyasi u bo komen civaki gringiya xwe de parêze. Lê her çiqas roja hilbijartina nêz dibe, aloziyên navbera partiyên siyasiyên hevrik te hişktir dibin û gotarên tund zêde dibin. Bi taybet jî Serokomarê Türkiye Recep Tayyip Erdoğan û wezîrê kabîneta wî bi tundî hemû rêber û namzetên partiyên siyasiyê opozisyonê bi zimanek tund suçtar dike û partiyên opozisyonê jî hevldanên bersivdayîna wî dikin. Li gor Yükselgenç Lêkolîner û Koordînatora Navenda Lêkolînên Civakî Samerê sedema vê atmosfera tund û tungijiyê ne nêzîkbûnên anko gotarên şexsî ne. Ev li gor zanyariya siyasetê stratejî ye. An niha jî ev li Tirkiye bo hilbijartinên heremî ji aliyê aktorên siyasî ve wekî stratejiyek tê pêk anîn. Li aliyê din bûyerên ku di 3 salên dawî li Tirkiyeyê pêk hatiye di nava civatê da ji aliyê aborî, etnîk û civatî de bûye sedema nakokiyên gelek kur. Lê gelo bo çi aktorên siyasî bi taybetî jî partiya desthilatdar di kampanya xwe ya bo hilbijartina da vê nêzîkbûna hişk û tund tercih dike. Lêkolîner genç vê pirsê jî Husa şirove dike. Yani hükümetin seçim sürecinde Desthilatdariya niha ya li Tirkiye ji bo armanca gotara xewna Tirkiyekî nû giringiyek mezin di devê helbijartinê. Sedema yekemîn piştî Tirkiye derbasî sistema serokatiyê bûye. Ev helbijartina yekemîn e. Ji bo vê jî bi esasî ev helbijartina ji aliyekê dî erêkirina sistema serokatiyê ye. Dixwazin wê bibînin. Duyemîn heke koalîsyona AKP û MHP ji helbijartinên herêmî bi serkeftinek derkeve ew bo wan were wataya ku sistema serokatiyê û desaladiyariya wê bloke bo salên dirêj didome û li ber vê hevkariyê tengasî namîne. Lê hêjayê birêxistinê ye ku nerazîbûnên herêmî vê desthilatdariyê ji gelek bilind û gelek tê rojevê. Di vê xalê de ez dikarim bêjim helwesta AKP û MHP gelek lawaz e. Yani Gelo sedema vê lawaziyê çi ye? Çünkü Cumhurbaşkanlığı sisteminin onay Heke hûn lê lê kolin, dane û bûyerên ku ji dema ku Tirkiye derbasî sistema serokatiyê bûye, binêrin, hûn ê bi zelalî bibînin ku Tirkiye ji aliyê aborî aramiyê da tu pêşketin pêk neaniye. Civatê da gelek tundiyên kur ava bûne û gelek nerazîbûn didome. û herê giring ev pêvajoya di qeda siyasetê de ji tu ektorên giring an ku sereke dernis xistiye holê. Heta niha hemû sozên sistema serokatiyê pûç derket. Ev jî helwesta gelek lawaz derxistiye holê. Ev jî dibe sedema şêlîbûnekê. Sayın Genç çok teşekkür Li gor lêkolîn û raportên navneteveyî li Tirkiye krîzek aborî ya kur heye. Ji aliyê din di qadên mafan da wekî azadiya axaftinê, mafên rêxistinê û çapemeniya azad anko mafên din dibin tepeserkirinek mezin de ye. û ev pirskirêk di pêvajoya hilbijartinan da zêdetir bûye. Li gor lêkolîner genç AKP û MHP hemû mekanîzmayên civakî, aborî û desthilatdarî ku dibin kontrola wan da ye bo binpêkirina vê lawaziyê bikartîne û dixwazin ku helwesta xwena desthilatdariyê piştrast bikin û desthilatdariya li ser civatê bidomînin. Bo vê jî riya sereke ku bikartînin gurkirina metirsî û xofan e. Fîkar û xofê davên nava civakê û hewl didin ku vê mezintir bikin. Dixwazin civak bitirse, hêviya xwe berde û raweste. Ev tundî û aloziyana o qas zêde bûne ku rastî bi xwe wenda bûye. Bo armancên pêkanîna ev ziman û gotarên tûj, nakok û tund jî lêkolîner genç tespîtên Husa dike. iktidar bununla
Bize kalırsa birkaç şey hedefliyor. لگور انجام لکولین و گلک آنالیستان حکومت و اف کولوسنیا چند خالان به هفرا آرمانج دکه. آیه کمین او گوتارا تند بزانابوین پیکتینن. جبر کو بو آرامیا دا سالاداری AKP پیوسته کو او رجه یا دنگین خواه دوی هلبجارتنی ده زیده بگن. بو وی جی دوری لبر اکشه هبون. اف جی یا دنگین هلبجارتنین نتو پاریز آنکو دنگین هلبجارتنین کرد بون. لی اف 3 ساله AKP به هفکاریا و خباتین خواه هول داده. گو به نتو پاریزان را هلوست و دا سالاداری خواه بپارێزە و خورتتر بکە divê helbijartinan de jî ev nêzîkbûna xwe neguhar bo dengên helbijartinên netewparêz û zimanê tûş tund û nakok xurtir û bilindtir dike û AKP bawer û hişyar e ku ew ê dengên Kurdan negere bo wê jî wê nêzîkbûnê de xebatên xwe bimeşîne.